Peykere, peykere û şêwe jî pêr tê karkirin. Ji biçûkanî di min dest vî karî kiriye ne kar e bêtir hezkirinê yanî mesela. Pêşî ji min re bû kar jî yanî hem kar û hem yanî xwestek hezkirin ew wek mohîbeyî yanî mohîbe. Peyker ji min re wek jiyanekê didime bi rastî. Jiyan wexta carna jê digê astin zehmet, asnan astin mirinê, astin tariyê ew peyker ji min re ew yanî. Destpêka min ser peyker de beyreqa me heye, ev heyî 40 sal çêbûye teqrîben. Beyreqa kevir e ya a marmara ye a ruxam e a blata ye a hûlo ye fe jiyana min di vî alî de bû yanî. Destpêka wê di nav kevira de ez rabûme, di nav marmara de, di nav marmar, kevir, blatin a hûlo ye yanî mesela. Yanî bavê min çûye rehmetê ji emrê min 10 sal bû bavê min çû rehmetê. Apê min ew jî tedî îdare dike. Bavê min û apê min bi hev re îdare dikirin. Fe ev beyreq anaka îdara apê min e em giş bi hev re em kar dikin eva ye. Çawa yî mesela Huner wexta çê dibi li cem insan, cem mirov hezkirin e mesela. Hezkirin e wek bizreyî yanî bizr. Ev bizra hanê li cem li rehê bavê min de hebû û li rehê apê min jî heye. Hezkirina wan ji hunerê ye, tev beyreq jî heye wek mesela kar bes hezkirinek hunerî jî di malbata me de heye mesela. Fe apê min piştgirtiya min girt di vê halê hanê de wek teşcî ji min çêkir, hezkirin bêtir da min. Dayika min jî ew jî wek hêzek da min yanî. Fe min xwe bêtir li pêş xist yanî. Wexta hezkirina te ji tiştekî re hebe Tu dimînî bi wî tiştê hanir. Ew tişta ji te re dibe hizr. Hizrekî di hundirê te de tê çandin, ew hizraya bi ser hezkirê ve meztir dibe, hizr meztir dibe. Fe bêtir min kar kir, bêtir min xwe li pêş xist yanî û hîn jî kar berdewam e. Hunerê de tiştek heye dibêjin wela ê hunermend ê Şêwekar ê peykersaz eno dibê unîversîtî bixwîne, zangehê bixwîne. Bi rastî min zangeh min mina nexwendiye. Ez giham a 12 bekalorya ez sekinîm. Zehmetiyên çêbûn yanî gelek tiştên çêbûn bi min re. Fe ew xwendin hat sekinandin yanî di wê çaxa hanê de 2006 de ew xwendin hat sekinandin. Zangeh çû yanî daxwaziya min ki hebû û ez herim zangehê bixwînim li Şam fe derfet neketê bi rastî fe ez mam wilo bê meselen û tişte bê meselen û peyker pirtûk bê û ez ê çilo meselen wexta mamoste ki hebe meselen ez jê fêr bibim ya wilo ma mamoste jî tune bû min bi xwe bi xwe û malbat min bi xwe bi xwe min xwe min xwe fêr kir yanî min xwe pêr fêrî peyker bêtir kir ke akademî. Min akademî xwend lê li mal yanî li malê min akademî xwend. Akademiya min çi ye? Akademiya min û malbata min e Bavê min, rehê bavê min e, ew akademiya min e, apê min e, birayê min wan in, dayika min e, akademiya min ev e. Akademiya min ew kevirê li cem min e, ew karê min, ew akademiya min e. Ji pêvî wilo jî pirtûk jî min anîn, min bêtir min xwe li pêş xist yanî. Min xwe bêtir li pêş xist. Fe derfet neketê zarim zangehê bes min mal min ji xwe re kir zangeh. Wexta gi însan xwe di hunerê de dibîne û taybet ê min peyker tevgê min şêwe jî min pêk aniye. Şêwe çûkaniya min ê herî biçûkanî şêwe bû bi rastî. Portrê bûn, resim bû, peynûsin bû meselen rengin ê zeytî bûn, ê ser avê bûn meselen. Jiyana min di nav kevira de yî mesela çûkanî de ji 10 sal û 12 sal û piştî wê jî heta ana. Ka gelek kar jî wê çaxê min çêkirin bi gor asta min î wê çaxê, asta biçûkaniyê. Ez ana li wan kar dinarim, ez dinarim ez dikenim yanî bes ew xweş e. Tiştkî ciwan e, tiştkî xweş e, ew çûkaniya hanê jî tiştên wilo cuda derketin, min kar kirin, xweş e yanî. Gelek karin wê çaxê min çêkirin bi gor asta wê wê dema hanê. Karin jê meselen emrê min 10 sal bû, emrê min 12 sal û 15 sal, emrê min 18 sal xwendin sekinî, bakalorya tedî sekinî, zangeh çênebû ji min re. Kolazyom min xwest ez kolazyom pêk bînim. Çima min ew neqand yanî çima min ew ew pêk anî min dixwest ez wî karî bikim. Tev hunerê jî hezkirinek min ji dîrokê jî heye. Hezkirinek taybet ji dîrokê û ji asar jî heye. Mesela no milet her miletek dîroka yê çi yê, peykerê yê çawa yê, çanda wî çawa yê, çilo yê, ew mîsolojiya wî çawa yê. Fe kolozyum jî demek bû, demek yanî nûhatî bû ji jiyana me. Belkî ew mezinbûna wî karê hanê hemberî ew êşa hanê bû a muqabilî hev. Ji ber ku wexta ku xwendin senkinî êşek mezin mir çêbû fe min dixwest Di di ramanê xwe de, di rihê xwe de ez hemberî wê êşê ez karekî mezin cuda ez kar bikim, ez bidim xwênîkirin hemberî wê êşê karibi yanî ji wê ew êşa hanê yanî bisekinînim mesela. Fe koloziyom jî di wê çaxa hanê cî hat. 2006 destpêka koloziyom bû. Koloziyom wek giş zanin rînek romanî, mesrehek romanî, şanoyî, cihê şanoyî, şanoyek romanî di sedsala a yekem de hatî karkirin. Di çaxa kevn, di çaxa împaratoriya romanî de, di çaxa dema Caesar, Vespasian, Flavius. 1900 salê Kolozyum hatî çêkirin li Romayê, li Îtalya. Fe, fe ez li Amûdê me û li Roma dûr e, fe çi gihand hev? Nizanim. Evaya belkî dibi ta aliyê çi, aliyê rih meselen rih. Tiştê wek mîsolojî, ruhaniyet e mesele. Belkî tiştekî wilo jî hebe. Fe min dixwest ez kolozyum kar bikim bi gor ew êşa mezin û bi gor ew êşa min jiyan kir yanî. Yanî di emrê min 10 sal bû bavê min çû. Ev gelekî yanî zehmet û gelekî yanî şûnek tiştekî mezin di jiyana min dihişt. Ev di daxwazî ki min hebû min ev sûretê vê kolozyumê dît û çandek romanî yê, çandek Ewropî yê. Fe hezkirinek min jêr taybet hebû. Çima ji ber ku min kolozyum didît ew sîmbola a dawî yanî a kemalê meselen kemal tê de hebû yanî hem dîrok e hem xweşikbûn e hem xulamtî zordarî ye hem hala întîsar victory hala întîsar jî tê de heye. Fe tabîra kolozyum ser çi ye? Ser her tiştî ye bi rastî. Ser siltê ye, ser azadiyê ye, ser mîsolojî, ser her tiştî ye. Di 2004 de daxwestekek ku min hebû û ez tişkî wilo çêkim fe derfet neketê 2006 hat piştî yê bi sala fe ez jêr vala bûm û êşek mezin jî çêbû bi min re di jiyana min de ew mes 2006 piştî havînî payîza wê me bilyar da min got divê ez kolozyum çêkim û min çêkir. Wê ew bilyara xwe min da a gonozî kolosyum romanom zê çêkim lîkolî min kir ser behs min ser çêkir yanî ji bê biyolojî ji kevn dijî biçûkaniya min dijî wek hezkirinek min ji dîrokê jî heye. Çanda Mîzopotamya, çanda a hunera Kurd a li Mîtan, Hûriyan, Mîdyan, çanda a Yûnanê, Roma a cîhanê teva di hezkirinek min jê re heye taybet dîrok. Min lêkolîn ser kolozyum çêkir û ev çi ye, ev çawa ye, çilo ye. 2004 de ew fikra min wisa ser tune bû. 2006 min bêtir ez di meseleyê de kwîr bûm. Di ser hunerê romanî jî a Yunan Roma taybet bêtir ez tê de kwîr bûm. Li ser Kolozyum bi xwe kareke taybet yanî di çi kîjan demê de çêbûyî, meselen ji bo çi hatî çêkirin, çiqas sal bi wan re xwarî, bi wan re dem kirî heta giç. Lêkolînek mezin li ser çêkir. Ew lêkolîn jî ser înternet hinek jê ser pirtûk in li cem me hebûn, pirtûk in li cem hevalê xwe me anîn. Tiştekî biçûcik mir çêbû wê demê 2050 ne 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 şeş. Ser wan salekê du sala jî lêkolîn jî hîna jî wek mustemur bû yanî berî mesela xwendin her jî bes kar piştî xwendinê hat wexta min bilyar da piştî xwendinê bû ez li ba hevalekî xwe bûm navê İsmaîl İsmaîl Omerî ew jî aneka kîmya xwendî Macistêr kîmya xwendiyî. Ez li cem wî rûniştî bûm. Ferhengek îngilîzî, zimanê îngilîzî li cem wî hebû. Ez jî wilo ez ferhengê ferhengê ez pelê wê dixulêpim. Ez lê dinerim ji nişkê de îca ew ferheng çawa Ji nişkê de çavê min li ew sûretê Kolozyum ket. Çûçik e, sûretkî wilo du santîn du santîn e ser ferhengê yî qala wê kirine. Ez çavê ketê me wek ez firiyam yanî. Çima ez firiyam ew dema a înternet wek bi vî wek dema aneka kêm bû yanî zehmet bû mesela. Me got Ismaîl ez ê aneka bim. Min raşt ferhengê min bi xwe bir. Ez çûm cem hevalekî xwe ew tabi'a li cem wî hebû. Misewiran kolezyum misewiran û me anî min sûretin mezin kir sûret û min li cem xwe hişt. Heta salek din. Sal û nîvek di em dikarin bêjin teqrîben. Ev hadise 2050 de bû baya. Ew sûret li cem min ma, îca ser wî sûretî, ser wî sûretî û ser filmên sînemayî yê Hollywood çêkiriye. Ew filmekî cîhanî ye û navî Gladiator e. Ser wî filmî jî yanî min ji wî filmî jî min gelek wêneyên, gelek vîdeo, gelek hereke em bêjin meselen min kişandin wana jî. Li cem min ma heta bû 2006 ji min re bû wek resîdekî mezin. Ew resîdaya min giş da hev min ser hinek ser nivîsandibû, min ser min risimandibû qismê jê, min ser ew wek PDF-ê wê, ew melefê wê ser qaxeta, ser qaxetê li cem min heyî, melefê Kolozyum li cem min giş kemilî yanî ma ca ez çêkim Ka ez ê çawa çêkim? Tiştekî min tiştek mezin dayî pêşa xwe, emrê min 18 sal e, min tiştek mezin dayî pêşa xwe ji min meztir e. Mêde çi ji min re lazim kevir ji min re lazim ji xwe beyreq li cem me heyî mesela memel a kevirayî li cem me heyî çel sal çêbûyî. Kevir îca min dan hev. Min kolaziya min ji çi kevirî çêkir? Ji kevirê avê tîm çêkirin. Ji kevirê êg Li erdê ne. Ne eno kevirên meselen min xwestin ez bînim ya wilo jîkî ya wilo. Kevirin êg karê me pê dihat karkirin. Kevirê me êg kar xortê me tê tê kar dikirin. Kevirin êgê wek eno avêtî yanî. Belkî qîmetê kolozyum û ew kevirê avêtî jî ne muqabilî hev ne hemberî hev ê. Bes tiştekî avêtî ti tiştekî wisa çêke wilo çêke. Xweş e, tiştekî ye me dîrokî ye mesela. Bi tewilê ev kara dûm kir sê sala dûm kir. Her ro bû yanî rojane bû mesela. Rojane bû carna jê hefteyekê di diwa meselen wilo dihişt, carna jê meselen heyvekê wilo dihişt meselen di nav wê dema tê dihatî karkirin. 2006, 7, 8, 9 ev her sî salana Yanî giring in ser jiyana kolaziyon be. Fe her êvar meselen her piştî yanî nîvro meselen min karê xwe nî ê beyreqê me xelas dikir meselen bi birayê xwe wan re ez dihatim vê de ez dihatim cê kar cê kolaziyon tê tê hat ava. Bes wilo ke yanî nerîn yanî ne eno mesela Ino çima meselen çima meselen acizî çêbû na ew jî wek ke tiştekî balkêş bala wan kişandî yanî ino çima ev bî meselen malbata min di wê dema hanê de wek meselen bêdeng bûn ji xwe re li min dinerîn bêdeng bûn yanî kêfa wan dihat jî di vê halê hanê de ino bi zanîn ino meselen wê rêşan wê tiştekî çêke tiştekî ne miteweqe bes ew jî man ecêb mayî zanîbûn ino ez ê tişkî ez ê kar dikim ez ê tişkî çêkim bes ne deweqeandin ino tiştekî wilo derkeve erê ew jî ew jî man ew jî man ecêb mayî. Piştî bi dawî bû. Carna jê însan tişna dike û ji xwe yeqîn nake mesela. Mesela ev jî heye. Yanî tiştekî dîrokî yanî. Çiqas teab di kolozyum de hat kirin tevg qusandina kevra jêkirina kevra yanî beşin jê birê min goran jî alîkariya min dike. Kolozyum ser me da karê gişî temamî 70,000 kevir. 70,000 kevirê. 70,000 kevir her kevirek jî tê di halê xwe hatiye karkirin. Tê bîra min di demekê de 2008 bû di orta kar de bû. Orta karê kolozyum. Tiştek mur çêbû wek şaştîk mur çêbû di hundirê kolozyum di hundirê ew şanoyê de di tabeqa a a yekem astin mezin di kar de avêtibûn. Ser aliyê hundir ne aliyê derve aliyê hundir min 3000 kevir 4000 kevir min xistibûn cê wê de Avakirina wê ew hendesa wê em karin bêjin hendesa a emara wê. Min bala xwe dayê min li suretê suretê xwe vegeriyam, li vîdeos vegeriyam, li films vegeriyam, filmê sînema. Ez lê vegeriyam eno şaştîk di vir de heye. Dibê ev kevra hanê, ev kevrê hanê diberê dibê santînekê here piş, ne bê pêş. Ji bo santînêmekê santîmekê 3000 kevir mijiya wan bi rahiştênê. Yani min wilo hiştibana jî ti mişkile tune bû bes ji ji min re mişkile ye. Ji min re yani problemek gelkî mezin e. Yani çê nabe ez yani di kar de huner huner birayê. Huner çi ye? Bira insan bi xwe ne bira be Xwe ne birra be madem tişkî zehmet e yanî madem wê bi muqabilî xwe jî wê bi didora xwe jî civakê jî wê ne birra be. Berî gişî mirov bi xwe re birra be. Ew sampîn ew santîn mahanê qeysir tilîkekê bi wilo hiştibana jî ti problemayê tune bû mesela. Bes got çênabe. Dibê Yanî kar seraser giş temamî bê çêkirin, bê karkirin. Me 3000 kevir min giş cihê re hiştê, me dîsa vegeran dawî santînek min nîşan kir û dîsa kar berdewam ma heta dawî. Ev zehmetiya yekê ev şaştiya têkê tê de ew bû. Tiştê ez dixwazim kar bikim û ez ketim rêga min a min dîtî a ez ketimê dê rêgek xweşikbûn e mesela ez li xweşikbûnê digerim di riya dîrokê re dîrok xweşikbûn ciwanî hêz ev her sî çar beşana bi hev re ez dixwazim ser peyker ez kar bikim. Fikre çi ye? Karê wê çi? Karê wê ser mirov e, insan. Ha. Bêtir jî insanê Kurd. Insanê Kurd hevqas êş dît ser me da sala, ser hezarê sala. Mesele giş dîrok e yanî. Ez dibêjim ino mirovê dîroka xwe nexwîne wê tim wê binpêl here yanî wê binpêlkirin. Mesele wilo ye. Xulamtî jî wê berdewam bike. Mesele Dîrok e, giş dîrok e. Xwendina dîrokê ne eno mesela eno tê vegere tu baş. Xwendina dîrokê pêşeroj e yanî musteqbel e em bêjin. Berhemê min di peyker de wek min got ev ê dayî karên dawî min çêkirine peykerê Seyîd Riza ew şoreşgerek bû di fetra 36 a 37 de xuyaniya wî çêbû li Dêrsimê. Ew şoreşa Dêrsimê ji xwe milet gî zane bê çi Çêbû, çi êrîşek hovane ji aliyê Tirk de çêbû. Çilo Dêrsimê hat binpêlkirin, hat şewitandin, hat rahiştin ji erdê. Min dixwest ev peykerê ê Seyîd Riza bêtir ez halak psîkolojî ez bidêmê. Yanî ne wek nû hatî qalkirin, hatî dîrokkirin. Bêtir taybetek ez bêtir bidêmê û ez hêzekê bidêmê. Yanî dîrok wexta tê vegerandin ez dixwazim dîrokê bixwînim ser û bi rengekî xweştir, bi rengekî hêztir mesela. Ji ber ku berhemê min ciwanî ye û xweşikbûn e. Ciwanî û xweşikbûn û hêz ev her sî tiştana, her sî berhemana. Ez di ser peyker de ez kar dikim. Seyîd Riza ji wan kesê ê ez min peykerê wan çêkir, ser wan ez axivî min şixulî. Bêtir ew bû yanî. Me dest pê kirî, dest peykerê Seyîd Riza kiriye. Hem yanî dîraseyî jî, dîrase ser berhema min e, ser berhema a ciwaniyê û a hêzê. Hêz tê mesela hukme yanî. Yanî kalî kalekî em bêjin kalekî ciwan di nav hev di wilo tê. Mesela eno hem kal hukme û hem xweşikbûn jî xweşikbûna hunerî, xweşikbûna pêkirê em bêjin. Seyîd Riza Hey berî 80 salî ye em bêjin bes Seyîd Riza tiştê li wan hat, li Dêrsimê hat wa yê dî dîsa berdewam e. Yanî Seyîd Riza dîsa jî heye. Tiştek Seyîd Riza dît em jî dibînin mesela. Çi li Efrînê hat, çi li Serêkaniyê hat, çi li Girê Spî hat em bêjin. Dijmin bêtir Bala xwe dide çi? Bala xwe dide ser ino dîrokê. Dîrokê binpêl dike, dîrokê dişewitîne. Ji bo wilo dîrok giring e. Giring e ku mirov ku mirovê Kurd li dîroka xwe veger dîroka xwe bixwîne. Ji bo ku ji bo xatirê ji bin wê zilmê azad bibe, ji bin wê zehmetiyê xelas be em bêjin. Ji bo rohniyayê bibîne. Tu rohniyayê bibîne dibê tu dîrokê bixwîne. Talema dîrokê tu nexwîne tiştekî wê mixabin wê zordarî hem her tim wê hebe. Fe Seyîd Riza dîsa jî heye. Çilo Seyîd Riza di 37 de jiyan dikir, 36 de jiyan dikir jî dîsa jî Seyîd Riza di 2020 jî heye. Çi di 2020 de heye ew hovane a di ser Dêrsimê hat ser vir jî tê. Eno timî ew mesela dijmin ew mesela di vê hala hanê de huner dibê ew jî ser vî karî yanî bixebite. Li cem me em bêjin mesela li cem me ser ew karekî eno dîrokê şiyar bike, dîrokê bixwîne, dîrokê kar bike bi rengekî bi taybet bi huner. Bi rengekî rêga huner, her hunerek rêkek wî cuda ye hev e. Rêga min ciwanî û xweşikbûn e. Me jin şiyarkirina dîrokekê, şiyarkirina dîrokê bi rengekî xweştir, bi rengekî ciwantir ta ku azadî bê. Ta ku huner tiştekî xweştir bide. Ji ber ku huner xweşikbûn e. He û ew hizrê ku huner tê dijî ê distîne. Yanî hizrekî ciwan e taybet bi huner e û huner jî ji xwe mirov e, dîrok e, milet e, her miletek û hunerek wî heye, dîrokek wî heye, huner zimanê mileta teva. Ser ser wilo kar dikim. Yanî rêga me Eno dîrok bê nivîsandin, bê karkirin ser peyker em bêjin. Peykersaz li cem me eno taybet bi hala me, psîkolojiya me eno dîrok jî bê nivîsandin û dîrok jî niv tê nivîsandin. Em dibînin aneka çilo dîrok tê nivîsandin yanî dîroka Rojhilata Navrast ji niv tê nivîsandin. Ez dibêjim fe huner ew jî wek nû zimanek civakê ye, zimanek çandê ye, zimanek cîhanî ye em bêjin. Wexta tu peykerekî kar dike çi milet bi, çi qewmî bi, çi mîsolojî bi, çi diyanet bi, bi wî karî mijûr dibe, lê dinare çawa dibe ew hestekî xwe tê dibîne. Ji ber ku êş, êşa a ya mirovayetiyê tevayê. Êşa hemî ya mirovayî bi rast. Huner xweşikbûnê dide. Çi êş be, çi kêf be, çi zehmetî be, çi şer be, çi selam be em bêjin xweşikbûn e huner. Fe huner zimanê civakê ye yanî wezîfa xwe gelekî baş dî gelekî dibînî yanî yanî huner gelekî bandora wî heyî ser civakê. Wexta ku huner bi mana huner be yanî hunerek xweşik yanî hunerek axaftin jê derkevin. Ez wilo dibêjim yanî fe çilo dîrok û huner li cem me tu nikare wan ji hev biqetîne. Ji ber qetandina wan ji hev wek qetandina mirov û mesela tişê wî avê biqetîne meselen. Nimûne tu wî ji avê biqetîne fe însan bê av nikare jiyan bike. Vê hala hanê de. Dîrok û huner bi hev re yanî yanî jîn dikin. Ana meselen beşên hene di zangeha de no meselen dîroka hunerê, dîroka pêkir, dîroka şêwe her demek dîrokek wê heye huner ew bi xwe berdewam e wek çem e, çemek dimeşe. Huner çemek di vê dinyayê de ye û her milet hizrê xwe tê dike û kêfa xwe tê dibîne, êşa xwe tê dibîne, zehmetiya xwe tê dibîne, her tiştê xwe tê dibîne. Hunermend jî ta ku tu hizrekî bide, ta ku tu em bêjin çawa ta ku tu hestekî bide. Ew hesta hanê xwedî bingeh bi, xwedî xweşikbûn bi em bêjin, xwedî hezkirin bi ah wilo wilo yanî mesela wilo ye. Fe tu nikare wan ji hev biqetîne. Mirov, huner, dîrok tu wan nikare ji hev biqetîne. Evana ev zimanê cîhanê ev in wek çilo muzîk heye, sînema heye, gelek tiştin hene, beşin de hene, nivîskar meselen. Ahulo yanî qe'ê ke meselen naqid em bêjin ya hekîm êgê ez filan hunerî biqeyimînim filan hunerî biqeyimînim filan hunerî teqyîm bikim ez nikarim xwe têxim wê şopa hanê de. Çima ez yanî hunerkê diqedimînim taybet bi me taybet tiştêgê ez pê xweşikbûnê di riya wê dibînim bêjin meselen. Fe Ev hukm dibînî ji kê re? Ev hukmaya dibînî ji kê re? Ev yanî ev qaziyaya kî kî qazî? Dîrok qazî ye. Dîrok di vir de qazî ye yanî ew dibe qazî yanî em bêjin wilo.